Dem baş. Ez xwe bidime naskirin, ez Fêsal Naso me, berêz endamê Komîta Navbendî Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriya me û ez pismamê rehmetiyê Mihemed Nezîr Mistefa me. Ev vîdeo ez amade dikim ji bo yê mamosta Elî Kolo ser daxwaziya wî hatiye kirin, min jî dixwest ez jê re bişînim wek tiştê ji min hatiye xwestin. Li gor ez berî her tiştî berî ez behsa rehmetiyê Nezîr bikim, ez dixwazim behsa malbata mamoste Mihemed Nezîr bikim, ji ku derê ne û çawa ye rewşa wan. Ew berî her tiştî ji Kurdistana Bakur in, ji bajarekî jê re dibêjin Hezo. Ew li wê derê jiyana malbatê hemû li wê derê bû. Piştî şoreşa Şêx Seîd çêbû dan û standinek di navbera malbata Eliyê Ones û Şêx Seîd de hebû bi şoreşekî de bi hev û dû re rabin. Ew şoreşa ya ku Şêx Seîd rehma Xwedê lê bê di demekî de çêbû ne ew dema ku jê re danîbûn yanî berî ku ew bidine xuyakirin bi şolê heftiyekî dest pê kirin yanî ji ber vî hewayî jî ew şoreş berdewam nekir sala 23 heta 25 berdewam hate kirin. Piştî wê malbata Eliyê Ûnis ew bi şoreşekî re bûn, em dikarin bên serhildanek bû dijê Kemaliyetê, dijê rejîma Tirkî. Ew malbat dest pê kirin ji 57 heta sala 37, em dikarin bêjin 12 sala ewa şer kir, berdewamî kirin. Ew serhildan jî neçû serî ji ber gelek jê xiyanet di navbera eşîrê Kurda de çêbûn û ew arîkarî û piştgiriya wê jî bi temametî nehate kirin. Ji ber vî hewayê em dikarin bêjin ew serhildan piştî 12 sala ew jî hate herfandin, berê xwe dane li Sûriye hingê jî em tev de dizanin di sala 37 de Fransiyê li Sûriye bû. Malbatê tev de hatine li Sûriye û li Sûriye jî di bin dexta Tirka de hatin wek bêjê bela kirin hemû bi hev re neman. Hinek jê li bajarê Hesekê bûn, hinek jê li gundê dora Qamişlowa bûn. Ji ber ku Tirka ji Fransiya dixwest û ev malbat hemû li ba hev nemîn yanî. Man jiyana xwe li wê derê li bajarê Qamişlo man, hinek jê wek me got li Hesekê û hinek jê jî demekî çûne Şamê yanî li Şamê man pişt re vegeriyan. Rehmetiyê Nezîr çêbûna wî li bajarê Hesekê bû di sala 39 de bû piştî du sala ji mana malbatê li Sûriye man. Rehmet Mamoste Nezîr dayika xwe re çêbû di sala 39 de bû. Piştî wê ketin medarisê Sûrî de li wê derê xwend heta piştî wê sala destpêka xwendina wî heta bekalorya stand bavê wî jî di wextekî de mecbûr bû eskeriya Fransiya bike bi hikmê eskeriya Fransî bar kirin çûne Dêrikê. Dêrika Hemko li wê derê Mamoste Nezîr xwendina xwe li wê derê xilas kir heta bekalorya. Bekalorya xwe yekemîn bû di bajarê Hesekê Hemû de. Ewî tiştê ewî elametê wî tib jê re xwendina tib jê re derdiket bes dema wî maddî zerfê wayê aborî ne gelekî serrast bû ji ber vî hewayê got xwendina tib berdirêjê hebe ez nikarim berdewam bikim. Û ew wek me got alîkariya aborî jê re dihate xwestin çû kuliya kuliya hiqûq yasayî çû yasayî xilas kir. Ji ber wî jî derketina wî ji wê derê dabitek hebû ew leşkerekî dêrî hebû li Hecana. Dema ku dixwend hingê ewa jî wek digot heta bi erebî jê re digotin Kurdî museqef û yitla ewwel el muhafaza qebûl nedikirin yanî ku illa ez te bihêlim te ji xwendina xwe ez nehêlim te temam bikê te ji xwendina wî ez te bihermênim yanî. Ji ber vî awayî wî girtin jî xistine zindanê de li cem xwe çend roja. Îmamê mizgeftekî hebû, dostê qaymeqam bû li Dêrkê jê re got ku hal û mesela xwendevanekî me heye navî Nezîr e, hatiye girtin. Qaymeqam jî wek çû got roja çend rojekî me got roja înê etle ye, şemiyê înşallah wê bê malê firavînê li malê bixwe. Hatibî berdan bes qaymeqam got, got ez hêvîdar im û vî kurê hanê ji vê derê Bera hew li vir bimîne wê gelekî tehlûkekî mezin jê re çêke ya baş ji Dêrikê barkê yanî. Rabû çû li bajarê Hesekê ma, li bajarê Hesekê mamekî wî li wê derê hebû, çû li bavî ma, li wê derê jî çû li bajarê Reqayê li wê derê li mezif bû di kar kir di daîra Eşxal Ame de. Hiqûq çû piştre Der'a nêzîkê Şamê bû kuliya xwe ya yasayî Li bajarê li bajarê Şamê li paytexta Şamê xwendina xwe xilas kir. Hat sala wextê partî çêbû sala 57 de 14 Hezîranê ewî jî bû endamek ji partî di sala 58 de piştî damezrandina partî bi salekî kongirên lê hazir bû bû endamê komîta navbendî û piştî wî kongirê dî bû endamê mekteb siyasî. Heta Mu'temerê Yekîtî yê ku tê naskirin li Kurdistana Başûr li Kurdistana Iraqê çêbû, endamê mekteb siyasî bû di vegeriyan. Piştî sala 73 siya de ji bo yê Erebê Xemir ji bo yê Erebê Xemir wana hat wê bînin ewa jî hingê qiyada merhelî dihate naskirin. Namek derxistin dijî hatina Erebê Xemir û ser nistandina erdê Kurdan. Ji ber vî awa jî di sala 73 siya de ew yek ji wan kesê ku hate girtin endamê mekteba siyasî ku pîlot bîra Partiya Demokratî Kurdî li Sûriye li partî bû. Ew bû sekreterê partî hingê rehma xwe lê bê Dihamê Mîro bû. Abdullah Mala Elî, mamosta Abdullah Mala Elî bû, mamosta Şêx Emîn Gulîn bû, mamosta Meşayix bû. Grûpek Kinanê Egîd bûn, mamosta Kinanê Egîd bûn. Ev grûpê hanê ji sala 73 siya heta sala 81 di zindanê Sûrî de man. Ev vîdeoya me jî ji bo ser rehmetiyê Ustaz Nezîr e du sala di zindanekî tenê de man, zindanekî de man. Hûn tev de jî dizanin zindanê Sûrî çiqas zehmetiya wê na heye. Nêzîkê du sala di zindanekî de man û hevalê wî jî û yê pê re jî ew jî hemû di zindana de bûn man yanî. Piştî wê ji zindanê wana hatin di zindana Mezê de mane, diya Qel'a de man, va salê talî jî anîne zindana Hesekê, hepsa Hesekê man heta sala taliya 81 wana ji zindanê Sûriyê hatine berdan. Ma piştî wê mena piştî 81 ji zindanê derketin vegeriyan karê xwe yê wek yasayî parêzgeha karê xwe yê muhamîtiyê yasayî kir yanî. Ma li wê derê min xwest ez bêjim ew kesê ku dixwest wextê ku Nezîr girt piştî Nezîr bû evoqat û parêzer ew nefsa wî eskerê ku wî xiste zindanê de ewî xwest ku yekî parêzer jêhatî heye jê dibê Nezîr wî ez dixwazim ew kes bibê wekîlê min û berevaniyê di ber min de bike dibê di ber mehakimê Sûrî de. Ew rehmetiyê Nezîr û bi rastî jî bû muhamiyê wî, bû wekîlê wî û wî ji hepsê jî derxist vê muqabilê pera jê bistêne ku bera xwe bihisê ku em Kurd wek dibêjê ji wan çêtir in. Ev nimûne tê bîra me wek çawa Yilmaz Gunê mamostayê wî lê dixist heke bersiva xwendina xwe zanibû nizanîbû jî lê dixist. Piştî bi nexweşiya tengê seretanê wana pê re çêbû. Ewî dîsa alîkarî Yilmaz Gunê pê re kirin ku bera bi xwe bizanibê dîsa em Kurd ji wan çêtir in yanî em ne bi mejiyekê şofînî û wek çawa ku em ew li me meyzênin em ê li wan meyzênin yanî. Piştî wêna jî. Tabin û çend salekî dûrî partiyê hate ketin di warê rêxistinî de, bes em tev de jî dizanin dima ew insanekî partî dihate û carna nivîsandin jî dihate xwestin wek meqalekî ji cerîda Kurd re dihate nivîsandin û hevalê wî yê qiyadê jî daîmen wek şêwirdarek bû ji wan re dihate kirin yanî. Heta piştî rehmetiyê Nezîr, piştî bibore piştî rehmetiyê Kemal ew bîyorê ku pê re çêbû wî û hevalê Şêx Mûs re hevalê partiyê xwestin ku ew vegerê partî û cenabê Serok Mesûd jî namek jê re şand ku em dixwazin tu vegerê partiya xwe. Vegeriya partiyê di sala 98 de bû endamê pîlot bîroya partî û piştre jî hate muteberê dî jî bû sekreterê partî. Ji me heta sala 2008 ji 1998 heta 2008 sekreterê partî bû. Ê mixabin nexweşî pê re çêbû, nexweşiya seretanê pê re çêbû di rîe de bû, di rayê wî de bû. Hate cem dixtora mualeca hate kirin gotin divê derkeve derve. Bi Serok Mesûd rabû ser hesabê herêmê ew şande Fransa wek divê ji bo nexweşiya xwe mualeca bê kirin. Li wê derê jî biraziyê wî mamosta Sîwan Berzanî Baş bi bi erkê wî dirabû tiştê ku jê dihate xwestin. Li Fransa bi erkê wî dirabû. Ji ber wî awayî jî wek cenahek di otêlekî de jê re kirê kiribûn, ewî qebûl nekir ku ez ser Ser mîzaniya herêmê wê giran bê, ji ber vî hewayî jî ez naxwazim, ez ê dixwazim odekî li taxekî li Fransa kirê bikim bê erzantir bê ku li ser mîzaniya herêmê giran e yanî. Ji ber vî hewayî jî heta ma Mamosta Sîwan Berzanî bi erkê xwe wek me got pêşeyê dirabû heta ku vegeriya Sûrî sala 2008 de jiyana xwe ji dest da. Çûna wî xisaretek mezin bû ji yasayî re û ji mehakimê Sûrî re wekî dî jî ji partiya wî re û ji miletê wî Kurdê Sûrî re. Taban ew girtina we hate kirin di sala 73 de ji bo wek me got ji bo wek qayîşa reş bo Hîzam el Erebî jê re dibêjin qayîşa Erebî ya ku ser mesafeta ji serê kaniya heta Dêrikê Erebê Xemir anîn ser dirêjbûna 175 kîlometr û firebûna ji 10 kîlometr heta 15 kîlometr 44 gundê nemûzicî anîn derbas kirin û heta roja îro jî heye û tevgera Kurdî tev jî daxwaziya wê dikirin ji ber tiştên siyasî daxwaziyê siyasî hebûn ew dixwestin nahiye demografî bê guhertin û hate guhertin mixabin. Ew girtina we sebeb jê ya dihate naskirin wek me got bi navê Qiyada Merhelî dihate naskirin. Partiya Demokratîk Kurdistanê bû. Ev jiyana wî zehmetî wa tiştê ku derbas bûye ev wek nimûnek bû, nûçek bû li ser jiyana rehmetî Nezîr Mistefa. Me got saet xweş û gelek spas ji bo yê mamosta Elî Bulut dikim.